Em hevekî xeber din behsa sinetê erê, gelo sinet çi ye emrê Êzdiya de û ferzbûna wê? Me behsa biskê jî kir û sinet jî yek ji ferzê sereke ne, sereke dînê Êzdiya de. Yanî sê rengê înîsîyasyonê hene. Biske, Sunet e û morkirin e. Bele. Bisk û sunet tenê bo zara nêrîn tê kirinê. Morkirin bo herduka ye, bo ewledê nêrîn jî ya qîzîn jî. Sunet dîsa dubare dikim bona kura ye tenê. Bele. Dînê me de û ew ferz e bê kirinê. Qanûna dînê me de Êzdiyê ne sunetkirî yanî gune ye bizewice berî eger ne sunetkirî be. Qanûn isan e. Kê çi dike ew ji xwe tiştekî din e, pirseke din e. Çimkî eva ça tiştekî helalbûnê tê hesabê. Xêncî vê yekê jî destkuj, qurban, Xêr xêrat heywanê yanî serbira xêrê be, qurbanê be, bona Eyd Erefata be, qanûnî gerekî yekî êzdîkî sunetkirî ser jê bike. Firqî tune şêx be, pîr be yan mirîd be, eger sunetkiriye têye destkuja wî, helal tê hesabê. Aliyê dîn de haye û berê kal bavê me hemû sunetkirî bûne. Wextê revîne hatine wî welatî, hatine Ermenistanê, Gurcistanê, hêdî hêdî nav wan de sist bû ev rîtuala sunetê. Hebûn dikirin lê çiqas diçû kêm dibû. Ez biçûk bûm tê bîra min çend nasê me Êzdî bûn sunet kiribûn zarê xwe û wek dawetekê dikirin. Wira şehrê Tilbîsê. Ez zanim Ermenîstanê malê şêxa, pîra, mirîda hebûne yê ku gelekî kûr diçûne nav pirsê dînî de zarê xwe sunet kirine. Ez naxwazim nava bêjim, ez nas dikim wan camê re û ev jî tê bîra min Wextê serbir dihate kirin ser dewera yanî heywana qurbanê yan xêrê dihate serjêkirin, digotin filan kes sunet kiriye bila ew bê kêrê bavê jestiyê heywên. Yanî çimkî ew dihate hesabê helal. Bona vê yekê sunet eseyî bû nav miletê me de. Vê axiriyê ji vir Gurcistanê de ez zanim sunet hatiye kirinê çend mal mala zarê xwe sunet kirine. Ev tiştekî ferz e nav Êzidiya de. Belê. Lê zêde hate hildane yanî tirs hebû ku tev Silmaniyê divekî girê din ew tirsa bû yan gelo çi bû bû sebebekî hate hildanê? Yanî kêm bû. Ewilî pêş de bar nakim sebeb ev bû. Belê. Ez bar dikim revê de, bezê de belengaz bûn, revîn, birçî bûn, çola ketibûn, ketibûne nav şeherê xerîb de. Serê wan vî tiştî re tune bû. Ewan ancax xwe xwayî kirana, zarê xwe xwayî kirana, wê ku niha bigeriyana, biçûna kê bianiyana wekî zarê xwe sunet kirana. Behsa xeberê sebebê ewilî ev e. Paşê êdî hêdî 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 halê wan xweş bû. Wextê çend sal derbas dibin tê bîrkirinê êdî guh nedanê de. Vê axiriyê jî ez bar dikim ew fikra ew ê jî derket meydanê ku eger misilman sunet dikin çima gere êzdî sunet dikin. Lê ev nayê vê manê ku ev tenê ya misilmana ye. Sunet ya cuha ye jî, cuhû jî sunet dikin û berê Misirê jî Misir Egîpta kevn de sunet hebû. Em dîsa sunet ça tê kirinê? Eseyî gerekî Kirîvê sunetê bê girtinê. Heger sunet tê kirinê rîtuala wê heye. Kirîvê sunetê jî gerekî yekî isa be zewaca meriya wî tune be. Yanî heger mirî de şêx û pîr dikarin bibin kirîvê kurê wî. Belê. Kirîvê wî. Yan jî basa xeberê gelek cara misilman jî dibû. Cînarê êzdiya bûn, ecem bûn, tirk bûn, kurmanc bûn. Ew jî dibûne kirîbê wan. Eger mirîd û mirîd bibin kirîbê hev, kirîbê hev, wî çaxî zewac orta wan de gere neyê kirinê. Lema yan şêx digirin yan pîr digirin. Pîr dikarin pîrê xwe bikine kirîvê xwe yan şêxa bikine kirîvê xwe, mirîdê mirîda dikarin bikine kirîvê xwe. Esa jî şêx dikarin pîra û mirîda bikine kirîvê xwe yan Yanî tev wan kesa tev kê hal zewac gere çênebe. Yanî ew dikarin bibin kirîvê wan. Kirîvê wan e. Û ew kirîv kê ye? Ew zara tê sunet kirinê dadînin ser çokê yanî pêşa kirîv de ser kirasê wî û wextê tê sunet kirinê ew niqitkeke xûnê dikeve ser kirasê wî. Lima dibêjin kirîvê me yê xûnê ye, bas xelê kirîvê xûnê ye. Û paşê diya zarê Herekî evî kirasî bişo û rê û rismê sunetê isa pêk tên û wek dawetekî tê kirinê. Gelek car jî heger gelek car dixwazin şêxê sunetê, şêxê şêxistina jî nav de hazir be, dikarin bînin hazir be nav de. Lê ev ne ne tiştekî ferz e, asayî ye ku vî cûreyê be. Gelek cara sunet kirine lê bê kirîv jî kirine. Basa xeberê êdî Mezin bûye me zaro û bê kirîv jî kirine. Lê qanûn haye, kirîv gere hebe, kirîvê ew ê kirîvê xûnê ye û rê û rismê sunetê wek şahî têne derbaskirinê. Belê. Bi rastî jî gelekî balkêş e. Pîrdîma esa jî em bêjin ku me her pênc ferzê xeber da, lê gelo funksiya pîr wek wisa çi cûre tê kirinê? Pîr gere çi bike, çi cûre hele mala mirîdê xwe? Qanûna dînê me haye. Gelek welata nav êzdîxana me de dinyayê de hinek ciya tiştek maye ciyê din nemaye. Hinek ciya basa xeberê Îraqê hinek tişt mane li nav êzdiyê Tirkiya nemane. Hinek tişt bal me mane nav wan de nemane. Em hevdu dikarin dewlemend bikin û ji hevdu hîn bibin. Esa jî pirsa zikatê cem êzdiyê Ermenistanê û Gurcistanê gelek berk maye ev rîtuala ya bisk jî û zikat jî. Qanûn haye şêxê malê payîzê tê mala mirîdê xwe rismê yanê fityê ewana xêrê xwe didine xêr xêra xêrê didine xêra kal bavê xwe xêra xwe didine Şêxê xwe û fitya serê mêra didine şêxê xwe, ew ferz e. Ya pîra, pîr qanûnî gerekî biharê here mala mirîdê xwe. Biharê derê mirîdê xwe vedike û mirîdê wî, mirîdê pîr gerekî bêjê da malê min gelek e, malê min heqas e, çi ye, çi jî hebe, çi Xwedê kire rizq, ez gerekî Ferza zikatê bidime te, fitoyê bidime te. Pîr jî dibêje kerem ke. Berê aliyê qanûnî ve aliyê dîn de dihate gotinê wek dehik basa xeberê deha yek ya pîrê zikatê ye. Mirî dikaribû basa xeberê kavirekê, berxekî, beranekî bide yan gakî bide yan Eger tiştekî wî basa xeberê malê wî çi hebe jî yan basa xeberê genim bide, ceh bide, çi dide çi Xwedê kiriye rizq. Û dibêje pîrê xwe de ez heqasî didim, tiştê min neda jî tu dua bike, dua lê bike û min helal ke. Pîr jî gerekî hilde Nan û xweyê tînin, datînin ser destê xwe, alîkî va pîr, alîkî va mirîd gere bigirin û pîr ji mirîdê xwe dipirse te da, ew dibêje belê min da, ew jî dibêje min stand û dibêje min qebûl, te dexûl û paşê dua zikatê gere bê xwendinê, paşê xilaziyê gerekî nan û xwê nan bişkênin tikine nav xweyê de her du jî simat bikin. Zikat xêra navê Xwedê ye. Pîr dua rizq û bereketa mirîdê xwe dike. Û bê dua zikat îzin tine bê danînê. Pîrê malê çaş bisk bê dua îzin tine bê hildanê. Isa jî zikatê gere bê dua nedine pîrê xwe de. Qanûnî pîr gere dua bike ser nan û xwê de, nanê wan helal ke û pey re ew dikarin xêr xêratê xwe derxin. Ev biharê tê kirinê. Em pîr jî zikata xwe didine pîrê xwe. Şêx jî gere zikata xwe bidine pîrê xwe û mirîd jî zikata xwe bidine Lê yanî pîrê tev xwe. çi girê daye wekî biharê bereketî hebe yan Belê, helbet. wî çaxî hemû tişt avis dibe, wî çaxî teze çandin çêdibe, wî çaxî hemû tişt zêdebûn û hişyarbûna tebîetê ye. Lima dua rizq û bereketê gere bêkirinê ser nanê malê. Basa xeberê cem me, mirîdxana me jî, Ermenistanê jî, Gurcistanê jî qanûn isa bû. Baş tê bîra min ez jî çûme tev kalkê xwe nav mirîdxanê. Bele. Heta zikat neyê danînê îzin tine xêrt bêne derxistinê. Basa xeberê pêşê zikat gere bê derxistin, paşê şêx û merebî û birê axiretê têne mala mirîdê xwe. Ewana payîzê tên, biharê ferz e pîr here dua zikatê bixwîne û nanê wan helal ke. Ew ferz e. Heta hîngê xêr xêrat nayêne derxistinê. Heta dua neyê kirinê. Merebî çi ye? Em behsa merebî bikin. Merebî jî yan ji şêxa, şêxê Şêx Ûbek re dibine merebî û pîranî dibine merebî. Merebiyê malê gerekî bê salê carekî şîret û nesîhetê dîn nîşanî êzdiya bike, mirîdê xwe bike, ew jî maşê merebtiyê hildide. Wextê zikatê didine pîrê xwe de hingê maşê hostatiyê jî didine pîrê xwe. Lê merebtî ferzeke cuda ye. Ew gerekî şîret û nesîhetê bike. Çi baş e, çi rast e, çi qenc e, çi xirab e, qencî û xirabî ji hev ça çê têne cudakirinê, çi ye riya dîn, eva nîşanî wan dike. Û birê axiretê wek tê gotinê ne, duê axiret birê axiretê ferzeke taqet e. Ew heba dila ye. Basa xeberê na birê me ya birê min ya axiretê şêxê Şêx û Bekra ye. Yê hineka şê şêxê din in pîr hene birê axiretê. Na şêxê Şêx û Bekra hene birê wan yê axiretê şêxê Şîxisna ye. Yê hineka pîrê Omer Xala ye. Hene pîranî birê wan yê axiretê basa xeberê dibe Şêxê ji Şemsaniyê be, dibe ji Qataniyê be, dibe ji Adaniyê be. Wisa jî yê basa xeberê malê din, yê Mirîdxanê jî. Axiret çawa tê dayîn? Tenê wextê mirîd yanê mirîd şêx jî pîr jî tên hesab yanê êzdî. Wextê heba wî çû cem terîqekî, şêxekî yan pîrekî, Wî tîne dike dawa dixwaze bike birê xwe yê axiretê, dawa ferza biratiyê lê dike. Bal me basa xeberê nav êzdiyê Ermenistanê, Gurcistanê û Rûsyetê Sovêta berê û nav êzdiyê Tirkiyê ez zanim yê Sûriya de wextê êdî ji dînê xwe fehm bike, ji riya dîn fehm bike hîngê dest daman dide birê axiretê. Lê nav êzdê me yê welat şêx ê mergehê de wextê zewacê birê axiretê digirin. Wextê daweta xwe birê wî terîqekî dikine birê xwe yê axiretê û ew dibe bi rezava jî. Yanê bal wan bi rezava û birê axiretê yek in. Yanî se destûr e. Bal wan isa ne. Belê. Qanûna wan a xwe re isa kiriye qanûn. Ew dibêjin wekî isa rast e. Çimkî wextê meriv dizewice birê axiretê hîngê gere bigire ew jî dibe birazavê wî. Welatê me û welatê nav êzdiyê Tirkiyê de, Sûriye de ewana bêyî zewacê jî berî wê jî pey re jî digirin pasa xeberê. Wextê ji dîn fehm dikin hîngê digirin. Lê ferz e bê girtinê. Êzdî nezewiciye jî gerekî birê axiretê bigire. Hene meriv belkî nezewicin 40 salî bin lê gerekî ewil de bifikirin birê wî axiretê hebe. Ew ferz e ser me. Birê axiretê jî ça tê girtinê dest daman tê dayînîn yê destê xwe davêje terîqê dike birê xwe yê axiretê. Yek jî terîqek jî gere şehde bisekine yan qisasekî xerqetînin yan beratê datînin yan kulig û destê xwe didine ser û hingê ji wan tê pirskirinê ew terîqê şehde disekine ji wan dipirse jê dipirse dibê tu dawa çi ji wî terîqî dikî yan şêx be yan pîr be ew dibêje dawa biratiyê lê dikim dawa ferza biratiyê dikim ew jî dibêje heger xudanê min da min jî da sê cara ji wan gere bê pirskirinê. Û paşê terîqê kîjan jî hazir e û vê rîtualê derbas dike, duayê ser dixwîne, dua tê xwendinê ser û avê vedixwin. Bele. Besa yê cemata Iraqê berata hev diguhêzin. Bal me avê vedixwin ji tasekê. Û dibêjin biratiya we bimbarek û pîroz be. Vî cûreyê dest daman tê dayînê. Îja pê qanûna dînê me, pê qerara dînê me wextê dest damanê me hene terîqê me gune ye dilê terîqê xwe ji xwe bihêlî. Çimkî xêr xêratê xwe betal dikî wî çaxî. Lê gerekî eseyî tiştekî Isa heger tu tiştek biqewime, tiştek nerastî aliyê terîqê te de hebe, bas e xeberê. Dibê şûrê rastiyê bide nav çavê birê axiretê jî. Gotina isa heye. Belê. Lê gerekî sedîsed ev tişt hebe, tu bizanbî wekî tiştekî nerastî ye û hîngê bêjî. Lê îzin tune ye destê xwe rakî ser terîqeta xwe, wan bêhurmet bikî, dilê wan bihêlî. Qewl dibêje dibê Heçî terîqeta xwe erzan dibî, xêr û xêratê xwe kirî poşman dibî, roja axretê sêfîlekî sergerdan dibî. Divê ew in li axretê bar û piştî. Heçî dilê terîqeta xwe ji xwe hiştî, ça haşa hizûra we, ça tovekî heram bavê jî zevîke şîn be û negihîştî. Yanê gune ye meriv dilê terîqeta xwe ji xwe bihêle. Gelek cara qewimiye, basa xeberê terîq heger ne rast be gere bêjî, rastiyê bêjî eva vî şixulî de tu ne rast î basa xeberê lê ne rengekî bêhurmetkirinê, rengekî ew isa jî aliyê terîqa de hemberî mirîdê wan gere isa be. Dibê Heger ne ser rê ye mêrê pîr e û xofa cidê wî nayê bîr e, destê wî rabitûse xwe jê bike dûr e. Lê hene tişt kîjan jî tên hesabê gune. Wisa jî aliyê terîqa de hemberî mirîdê wan gerekî qedir û hurmet hebe. Ev dest daman wextê hatiye dayînê ew Gerekî nehêle bêqedr bimîne danûstandina wan hev re. Eva gerek tiştekî ferz e. Û wî çaxî wextê dest daman didine hev de dibêjin ez sê herfa tev nabim. Terîq jî dibêje, mirîdê wî jî dibêje yê destê xwe da wî jê da. Dibê sê herfa tev nabim. Ev sê herf ev in Şevkê zêrin dîska denê derba xerqe em wisa dibêjin li vir. Belê. Lê qewla de tê gotinê terîqet, şerîet derba xerqe. Çima tev nabin? Çimkî yek ji wan sê herfa heger bê teribandin û binpêkirin, pêşkênandin, wî çaxî ew destdaman jî betal dibe. Çimkî ew merivê herfa xwe herfê xwe bişkêne qanûnî ji êzdîtiyê dertê. Belê. Piştî me gelo çawa got em yanî ew nav dîn û diyaneta êziya de heye fikrekî sa sê herf hene gelo ew çi ye yanî kerema xwe me re şirove bikin ew tê çi manê yanî? Dîsa jî tiştê em bêjin çi qanûna dîn dibêje ev e. Belê. Kê pey diçe kê pey naçe ew ji xula wan e. Lê em ferz e ser me em bêjin qanûna dîn ha dibêje. Belê. Dilê kê be, dilê kê nî be ew problemeke din ye. Ev nayê vê manê ku em em ê basa xeberê kerekî bêjin wekî eva tiştekî vî zemanî de derbaz nabe em nebêjin. Belê vî zemanî de êzdî wextê derketine ketine nav miletê din de bela bela bûne gelekî çetin û zehmet e qanûnê dîn xwayîkî. Lê ev nayê vê manê ku em nebêjin ça heye. Kê pey diçe ew şixula wî ye, kê pey naçe jî ew jî şixulê wî ye. Sê herfê me hene, terîqet, şerîet, derba xerqe. Em êzdiyê Serhedê me digot şerpkê zêrê tîska denê derba xerqe. Pê qanûna dîn ev ev sê herf in. Kere yek jî ji van sê herfan neyê şikênandinê. Yek ew e zewaca tevî dînê din, miletê din me re gune ye. Çimkî dînê êzdiya dînekî malbatî ye. Ji dê û bav e û em gerekî dînê xwe miqat bin herfa xwe neşkînin. Û vir de ne tenê zewac e. Vir de eleqetên cinsî jî. Îzin tune hebin orta êzdiya û ne êzdî de. Qanûn wisa dibêje. Çimkî binêrin çi tê gotinê dibê mêrê êzdî weke du re. Heger ser milê xwe re bizivire wî namîne dîndar û sure. Yanê bi fikrê xwe de jî bi çavê xwe jî gerekî xwe temiz xayike êzdî ne. Gerekî tenê helala wî hebe, kulfeta wî jina wî hebe. Ya duda herfa din şerpkê zêrin yanê terîqet ne. Eva zewaca orta terîqa û mirîdê wan. Niha hemû pîr jî hev nazewicin, hemû şêx jî hev nazewicin, mirîd jî şêx û pîra nazewicin. Çimkî eleqet û têkiliyê ruhanî orta wan de hene. Wek xwişk û bira têne hesabê. Wexta îro pîranî nikarin basa xeberê qîza pîrê xwe bînin kurê xwe re. Çimkî diya wan xwişka wan tê hesabê. Esa jî şêx nikarin qîza şêxê xwe kurê şêxê xwe re bînin. Esa jî qîza pîr şêx re bînin. Çimkî ça dê û xwişk, xwişk û bira têne hesabê hev re. Ev eleqetê ruhî ne orta wan de. Tiştekî pîroz e orta wan de. Û tiştê êsa ne tenê cem êzdiya heye. Besa xeberê nav xrîstiyana de, xrîstiyanê ortodoks in em nav wan de dijîn. Yê basa xeberê merivê kîjan jî avê li serê zara dike û temîd dike, yanî dike zarê xrîstiyan ne basa xeberê, heft bava de ev du mal nikarin hev bizewicin. Çimkî eleqetê ruhî orta wan de têne çêkirinê û gune ye ev zewac orta wan çêbe. Isa jî zewaca kirîva çênabe ne tiştekî pîroz e orta wan de. Isa jî nav me de xerqe ye. Xerqe orta me şêx û pîr û mirîda de ne. Tiştekî pîroz e, eleqetên ruhî orta me de ne. Bona vê yekê tê hesabê tiştekî gune eger ev tişt biqewime. Îja em dizanin vî zemanî gelek êzdî zehmet ketine. Çimkî wextê dikevî nav miletekî din, kultureke din de dûr dikevî ji fikrê dînê xwe. Meriv dûr dikeve ji erf û edetê xwe. Mal de nayê gotinê heqas, nayê şîretkirinê, nayê şirovekirinê û ev şaşiyê esa çêdibin. Ev pirseke dinê ye êdî. Lê qanûna dîn hat dibêje. Belê, yani helbet avtomatîk çêdibe asîmîlasya bixwazin nexwazin ber bi wira diçin lê helbet wê baş be ku bê xweykirinê, bê mehkemkirinê û çawa ye got me lezek pêş de wekî gereh tirêq jî herin malê wan a wan re şirove bikin ew jî bi rastî şitekî ferz e belê. Belê rast e lê meriv gerekî bifikire çi cûreyî em li dîasporayê de dervayî welat Çi cûreyî em bikaribin dereqa van problema de bifikirin, çi bikin? Û herfa sisiya jî derba xerqe ye. Derba xerqe ew e merî dînê xwe bêhurmet bike, destê xwe rake ser terîqeta xwe, ser şêx û pîrê xwe, yanî lêxe û yanî destê xwe rake ser feqîrekî bi xerqe, ev temam tê hesabê derba xerqe. Van hersêka yek jî xerab e, qanûnî betal dibe êzdîtî.